Li derveyî Rojava li dijî Qesedê. Rastî yanî em demeke baş di li ser ragihandinan li ser gelek em bêjin wek tewasil îctîmaî ser Facebookê Enista helwesteke pir qirêj hat standin li dijî Qesedê ji bo ku di ragihandinê de ew rola ayînî mezin bişkînin. Lê ema dema ku bû li ser rûyê erdê tiştekî tu yanî tiştekî xurt nehat kirin. Yanî gelek for didan ku em ê derkevin bi muzaheratê ê milyonî em ê derkevin, em ê bi hezarê kesa derkevin dijî Qesedê, kesê ku niha di hundirê Cezîra Sûrî de nin, kesnî bindest in, Qesedê irhabek li ser wan tê meşandin. Ev tiştê ku çê dibe ji xwe ez dibêjim yanî gaveke ne ino meselen tenê di destê şerî de ye. Ev e hanê gavek Tirkî gelek dewletê ku naxwazin Qesedê bi pêş keve li dû vê gava hanê nin. Yanî gavek qirêj hat kirin. Lê ema gava wan bi ser neket. Ji ber ku helwestê miletê Hindirê Cezîrê, helwestê miletê Rojava li dijî vê gava ku li dijî me meşandin bi hezarê cara xurtir bû. Yanî me dît bi çavê xwe çilo xelk derketin piştgiriya hevalê me Qesedê kirin bi him bi meşa him bi şahiya him bi sloganên ser Facebookê yan jî Enista yan helwestnî yanî pir xurt hatin girtin. Lê ema yanî lîskeke mezin tê kirin. Ev lîska hanê jî ji xwe li dijî pêşketina Qesedeyî ji wek aneka em zanin ino Qesede duweliyên pê tê îtîraf kirin ke quwak li ser erdê li hundirê Sûrî di quwa herî amin doza wê doza azadiyê ye parastinê gelê xwe ye quwa herî mezin e di hundirê erdê Sûrî de. Ji ber vê yekê yanî em dibînin ino helwestnî pir qirêj ji aliyê Qesedê tê kirin. Ev helwest em dibînin yanî pêk nayê yanî ino ber bi binketinê vdire. Ji ber ku em pê zanin yanî Qesedê roleke pir mezin lîst ev çend sal li dijî DAIŞ'ê sekinî gelek êrîşên DAIŞ'ê hatin kirin him ji aliyê Tirkiyê ve ji her çar aliya ve çarçoveyeke wek em bêjin irhabî li ser me hat kirin li ser me miletê Rojava kesê ku xelasa me ji vê çarçoveya qirêj kir Qesedê bû. Yanî hişt ku em ji warekî têkevin warekî din di. Niha li cem me Qesedê ne tenê mesela em bêjin hêzeke girêdayî Rojavayê. Qesedê niha bûyî hêzeke dewletî yanî Amerîka pê îtîraf dike, gelek dewletê ji derve pê îtîraf dikin. Ev tiştê hanê hişt ku ev helwesta qirêj li dijî me derkeve li Şamê û li Tirkî. Ji ber vê yekê em wek miletê Rojava, Em piştgiriya Qesedê dikin, em piştgiriya YPJ'ê dikin. Hêza ku ew jî jin parast, hêza ku hişt ku helwesta jinê û hêza jinê derkeve û rola xwe bilîze di hundirê rewşa eskerî de, ev tiştêyanê hişt ku em niha hêzeke pir mezin cem me çêbibe. Û ji bo Qesedê jî yanî ew Qesede ew hêza me ne. Em ji quweta xwe ji Qesedê dibin. Qesede hêza yekemîn e dibîne got her di hêzê de me ra ger çi bêje di ji bo Qesedê yanî me ra ti carî nikanê bêje yanî yanî yekî ku xwîna xwe didê. Ciyê ku Qesedê lê tune bê em nikarin jê lê jî jiyan bikin. Ciyê ku Qesedê ne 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 û Qesede ne li vir be yanî em nikarin jiyan jî bikin. Ciyê ku Qesedê ne tê de be yanî ti carî jiyana me jî nabe. Qesedê em quweta xwe jê dibin, em hêza xwe jê dibin. Qesedê dawa heqekî xwe dike. Ti carî ew li ser xeta tenê dimeşe. Yanî ew dawa heqê xwe û mafê xwe dike. Ew dîfaa erdê xwe û namûs û şerefa xwe dike. Yanî ti carî dawa xwe ti kesan nake. Yanî ew heqekî wî heye û heqê xwe dixwaze jî wî tir naxwaze. بالنسبة لقوات سوريا الديمقراطية هي تمثل كافة الشعوب من جميع المكونات كرد عرب سريان آشور. لولا وجود قوات سوريا الديمقراطية هي التي تحمينا من الإرهاب وبوجودها الأمن والأمان. مشان المنشورات اللي عم تنتشر على مواقع التواصل الاجتماعي هي كاذبة، بس بدهم يشنوا حملات ضد قسده وما قدروا عليهن كعسكريا عم يهاجمون بالإعلامية.